46 hezar çi mana bi Sûrî yanî? Çi mana bi Sûrî yanî? Ev 46 hezar bi Sûrî çilo ye? Xelas wê bi dolar bê. Par bi 450 bû dibê elel eqel îsal bi 450 bû. Par semad bi 450 dolarî ha 500 dolar ana me bi 800 dolarî dikirî. Terektor wilo sibe derase wê wilo bi sibe ev tiştan ev sera hanê ne munasibe nihaiyen wê felah heya kengî wilo bî yanî. Ev îsal sê çar sal felah mirî ana ê car dimirî bî yanî. Ev tiştana çênabin divê hikûmet divê nuqteyê di li ser bisekin ser vê serê. Buhakirina genimê, zadê, ji ber çi? Ji ber herêm li ser çandiniyê dijî. Herêma me xetaybet Hesekê. Milet gelkî wed'î perîşan e loma îro hatiyê xwepêşandan kiriyê ev mangirtin bo buhabûna nirxê genim bi û tiştê dijî çandiniyê dijî. Ev îro sekna me ji bo. Daxwaza me ji hikûmetê, hikûmet berê dizane rewşa xelkê. Xelk di rewşek pir xerab de dijîn. Yanî tu mûçe û tu tişkî xelkê tune tenê ev çandinî yî û sewal in. Ev jî wexta nirxê wî de dixîne xelkê dikuje. Em ê herin dawê li hikûmetê bikin, em ê herin Şamê li deriyê wê xin. Em ebeden qebûl nakin ev aya kuştina zîraetê, kuştina muzari'ê, a cotkarê. Ev gerek hikûmet îadete nezer si'rê bike û si'rek li gor em ne petata û bacana difiroşin muzari' bi milyona rasmal genim û erd û alatê hesin em xwedî dikin ki em pê meîşetek xweşik ji xwe re bikin em çi bikin û em dixesirin zirûfê cewî zîpik li me dixe nexweşî dixe agir dişewite genim ne me ne ma dak hema wilo firotinê îsal me yanî ma dak hesas deqak ma dak غذاء الامن القومي jê dibêjin ev ma dak stratejî ye. جميعا نطالب الحكومة السورية بإعادة النظر في التسعيرة ومواقفها وتنظر بعين.